Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn, tercuma Riyadussalihîn 289. Nivîskar Îmam en-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa kerametên ewliyayên Xwedê dikira ka Xwedê tevgerîkek taybetî û muameleyek xisûsî çawa bi dostê xwe re dike, çawa dibeze îmdada wa û yanî îkramek xisûsî bi we re dike. Me behsa vê dikira, me hedîsek dirêj dixwenda, hedîsa şehîdkirina Xubeybê kurê Eret. Xubeybê kurê Eret me behsa wê dikira, vîdyo me hatibî qetandin, qusandin, em ê dera mayî te em ê dest pê bikî. Dibêje wextê ku mûşrikên Mekkehê ew Xubeybê kurê Eret ew ê hêsîr kirî. Vêca qerara kuştina wî dan, got em ê bikujî. Vêca ji herema Mekkehê derêxistin birin mewqi'ek de. Malê me mûşrik jî bîn kafir jî bî lê belê li herema Mekkehê de berê û paşê de Mirov nakuştan, mêr nak, însan nakuştana. Ha! Vêca, felemma xerecû bihî minel heremî liyeqtulûhû fil hillî, wextê ku ew ji heremê derêxistin, ji Mekkehê derêxistin deqena bibin mewqi'ek de wî bikujin, qale lehum Xubeybûn, Xubeyb ji wan re hûlî got, De'ûnî usellî rek'eteynî, izna min bidin ez ê du rik'et nimêj bikim ji Xwedê re. Feterekûhû, izna wî dan, fereke'a rek'eteynî, du rik'et nimêj kirin, qale, Hot. Inî hot û hûlî gotiwa, Wellahî lewla en tehsebû enne ma bî ceze'un lezîdtû. Wellahî ez son dixwim Xwedê, hewe heke hewe negota, ewş mirnê tirsaha lewma ma dereng, nimêja xwe dirêj kir, hewe we negotibiya lezîdtû, min ê hî jî zêde nimêj bikira, min ê çend rik'et dijî nimêj bikira. Allahumma ahsihim adeden waqtulhum bideden we la tubqi minhum aheden Go, Ya Rabbî ahsihum adeden, Ya Rabbî tu va, tu va dijminên me yek û yek û bêjmêrî, waqtulhum bideden wa û yek û yek bikujî, wa hemiyo bêjmêrî û yek û yek bikujî wa û wela tubqî minhum eheden yekê ti ne ji wan nehêlî. Hûlî bêduayî li wa kir, we qale hûlî ji xwe re got ser xwe ev beyta he ev şe'ra he helbesta he got, Felestu ubalî hîne uqtelu muslimen ala eyî cembin kâne lillâhi masra'î we zâlike fî zâtil îlâhi we în yeşe yubarik ala ewsalî şilwin mumezze'î. Ga felest û balî. Ez qet ehemiyetê nadimê, ev pakiyê nakime, hîne uqtelu muslimen wextê ku dema ku ez weke misilmanekê ser dînê îslamê bême kuştin, pakiya min ji ti kesê tinîne. Ev bêm kuştin bila bi em bê kuştin. Ela eyî cembin kane lîllahî masre'î. Ma mirina min ne ji bo Xwedê ye, ji bo Xwedê ser kî terefê xwe ez bikevim bila ez bikevim. Ser alê rastê, ser alê çepê, piştikî, zigzî zigzikî çawa ez bêm kuştin ez bikevim erdê ferq nake. Ez pakê jî nakime. We zalike fî zatil îlahî, ev ji bo riza Xwedê ye û rêya zatê Xwedê di ala de ye, we în yeşe yubarik, heke bivê yê mubarek bike, ela ewsalî şilwil mumezze'î, yê çi mubarek bike, ew parçên, ew ezayên bedenekê, bedena min a ku bî parçe parçe. Her parçeyek yê bedena min a hûlî jê veqetandî, jê qetayî yê mubarek bike. Heke bi vê Xwedê wî wicûda me mubarek bike. Ve kane Xubeybu huwe senne li kulli muslimin qutile sabra sabran es-salate. Yanî ve kane Xubeybu, Xubeyb bî, bî çi? Huwe senne li kulli muslimin, ji her misilmankê re ev rê vekir. Kî min qutile sabran. Ew misilmanê ku welî eziyet bê kuştin jê re yanî jê re ji we re rê vekir es-selate ji ber ya îdama xwe ji ber ya qetla xwe nimêj bike ji xwe re nimêj bike yê cara ewil ev adet derê xistî ev rê vekirî Xubeybe malime izna xwe ji kufra xwest got ez namde ez ê di rik'et nimêj bikim. Ve exbera yanî nebiyye sallallahu aleyh ve sellem nebiyyu sallallahu aleyh ve sellem eshabehu Vêca Pêxemberê Xwedê ji sehabiyên xwe re got, Yema usîbû xeberahum, roja ku ew musîbet hatî serê wa, ew ev xebera he Pêxemberê Xwedê ji sehabiyên xwe re got. Ve be'ese nasun min Qureyşin îlâ Asim ibn Thabitin hîne hudîthû ennehu qutile en yu'tew bi şey'in minhu yu'raf. Ve be'ese nasun min Qureyşin. Hin insana ji Qureyşa rêkirin, qasid rêkirin îla Asim ibnî Thabîtin, bal serokê wê qafîlê, serokê wê wa sehabiyên pêxemberê xwe de wê hatin kuştin. Vêca Qureyşiya qasidek rêkirin bal wiyê wê Asimê baş ew ê serokê wê hatî kuştin. Hîna hudîthu ennehu qutîle wextê ku ji we re hat gotin ku Asim kuştine, En yu'tew bi şey'in minhu yu'rafu yanî tiştkê ji bedena wî bînin ku pî nas bikin ka Asim hatiye Asim a hatî kuştin an na, Qureyşiya, kafirên Qureyşiya, ve kâne qetele racule min uzemaihim çimku wî Asimê jî yekî ji reîsê wa kuştibî, ji reîsê Qureyşiya kuştibî li herba Bedrê de, febe'asallahu li Asimin misle zulleti mine'd-debrî, Rebbil Alemîn celle celaluhu Weke şevik tarî û mêşa hingivî mêş rêkirin him îmdadî Asim di qeno cesedê wî parçe nekin nebine. Febe'esallahu Xwedê rêkir lê Asimê ji bo Asim misle zulletî weke belekek weleke belekek belekê ewrê tarî misle mîne debrîş mêşa fehemethu min rusulîhim ew parastin Wo mêşe ew parastin ji qasidê Qureyşiya, ji qasidê kafra. Felem yeqdîrû en yeqte'û minhu şey'en nekarîn parçekê tinê ji wî biqetînin, biqusînin, bibine. Rewahul Buxarî, ev hedîsa Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Belê. Xwişk û birayên delal ev hedîsa hewa dirêj xilas, em hatî serê behseke nû li kitêba xwe de. Nexêr, hedîseke me maye bibexşînin, hedîsa 1511 ê, em wê jî bixwînin dîsa nîko biçî behsa xwe ya piştî vê. Ve an Îbnî Umere radiyallahu anhuma qale, ji Îbnî Umer hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, ji Ebdullahê kurê Umer, Ma semi'tu Umere radiyallahu anhu yequlu li şey'in qettu, Înnî leazunnuhu keza îlla kâne kema yazunnu. Ma semi'tu Umera. Me Umer, yanî behsa bavê xwe dike, me bavê xwe Umer seh nekiriye ku yeqûlu li şey'in ji bo tiştekê bêje, qettu, esla ji bo tiştekê bêje, leazunnuhu keza, ez zan dibim yê hûlî çêbe. Ez zan dibim yê hûlî çêbe. Ji bo tiştekê hûlî gotbe, îlla kâne kema yazunnu, mutlaqa wey wî derketiye, mutlaqa wey wî çêbiye, welî ew tişta ku gotî wey wey rast derketiye. Ev jî kerametekî ewliyayê Xwedê ye. Malûm e Îmamê Umer jî ji ewliyayên Xwedê ye. Rewahul Buxarî, Ev hedîsa he Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Em hatê serê behsekê nû, dibêje Kitabul Umûril Menhiyye Anha. Ev behsa he derheqê hin xusûsê hin xusûsên Xwedê qedexe kirî, Xwedê men'a kirî, Xwedê nehya me jê kirî derheqê wa de ye. Babu Tehrîmil Gîbetî wel Emrî bi Hifzil Lîsan. Vêca behsa biçûk a bin vê behsa berfireh de. Behsa biçûk çi ye? Dibêje behsa herambûna gîbetê ye. Yanî Paşgotinê, yanî mû şûn hina re biştexile, şûn hina va biştexile û tiştên welî bêje heke hazir biya yê pê nerazî biya, yê pê bixeyîdiya, dilê wî yê bişkesta, bi car ew tiştê hûlî mû şûn birayê xwe yê misilman va bêje, jê re dibêjin xîbet, xîbet heramik gunehek gunehek mezin e. Wel emrî bi hifzil lîsan, dîsa behsa muhafizekirina ezmanî ye. Ma ezmanê xwe muhafize bike, xwe ji devê xwe hebe, tişta guneh û nebêje bi ezmanê xwe bi devê xwe. Îmamê Newewî ji ayetên Quranê dest pê dike dibêje, Qal Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu lî gotiye, Wela yagteb ba'dukum ba'dan, bila hin ji hewe xîbeta hini ji hewe di neke, Bila paşgotinê derheqê wî de neke, Eyuhibbu ehadukum en ye'kule lehme exihi meyten, Gelo ma qe yek ji hewe tinê. Yekê ji tinê ji hewe divê ku goştê birayê xwe yê misilman veca mirî. Goştê birayê xwe yê misilman veca ew birayê wê yê misilman mirî goştê wî bixwe qey divê. Yanî hej fekerîhtimû eve hûn eve hewe kerî kerahet ji vê kir hûn ji vê dilê hewe xey qeliqî û yanî hûn ji vê hûn hewe ji vê kerihand nexwe ji xîbetê jî bikerihîne. Çawa hewe navê hûn goştê birayê xwe yê misilman welî mirî bixwî nexwe xwe ji xîbetê jî welî vedine. Wettaqullah Ji Xwedê bitirsîn û Înnellahe tewwabur rehîm, bê guman heke hûn xwe ji xîbetê vedî, Xwedê tûba hewa qebîl bike, merhameta wî rehma wî pir e. Ev ayeta Quranê. Vêca em vê ayetê fêhm dikî ku Rebbil Alemîn teşbîha xîbetê kiriye bi xwarina goştê mirî ve, goştê merar ve. Kê divê goştê birayê xwe yê misilman vêca bixwe, nexwe bila xîbeta wî jî neke. Em hatê ayetek dî ya Quranê dibêje, Wela teqfu ma leyse leke bihi ilm inne sem'a wel basara wel fuade kullu ulaike kane anhu mes'ula. Wela teqfu ma leyse leke bihi ilm. Tişta ku me'lûmat, ilmiyeta te li derheqê wê de tune, me'lûmata te li derheqê wê de tune, Pê wê pê wê nekeve, pê wê neçe, wê nehilxewîşe. Înne sem'e wel basere bêguman heçke guh e û heçke çav e, wel fuade heçke dil e, kullu ulaike her yekî ji va kane enhu mes'ula, berpirsyar e. Xwedê bipirse ku ey çava te emrê Xwedê pey aniye an pê emriya Xwedê kiriye, ey guha Te min tu xulq kirî, min tu bi ebdê ebdê xwe vo donî, gelo ebdê min pî te guhê xwe de tiştên qenc an tiştên xirav? Ey dilo, ey qelbo, te tiştên spehî fikiriye û yan na, te tiştên xirab, guneh fikiriye yan na, Xwedê vo hemiya bîne ber hesabê. Belê, ev ayet jî xilas, em hatê ayetik de dibêje, Ma yelfazû yelfizû min qewlin îlla ledeyhî reqîbun etîd. Însan yek ji tealiyê tune ji devê xwe dernayne, yê ji tealî tune ji devê wî napekî, îlla ledeyhî reqîbun etîd, li nik wî reqîbun etîd tune bin, yanî di milyaket tune bin, wa ji tealiyê wî qeyd nekin, wa ji tealiyê wî nenivîsin, wekî bi kamerayek manewî wê qeyd nekin, mutleqa qeyd dikine. Me ayetên Quranê xwendin, em vêca Îmamê Newewî piçkê tiştekê li derheqê vê de dibêje, dibêje çi? Dibêje I'lem ennehu yenbagî li kulli mukellefin, bizanbe ji her mukellefkê re lazim e. Kesê mukellef çi ye? Yanî mirovê aqil û balix, aqil û balix li ser her mukellefkê lazim e en yehfaza lîsanehu an cemî'l kelam, Ezmanê xwe, devê xwe ji her kelamê, ji her ştexoliyê biparêze, îlla kelamen zaharat fîhîl maslahetu inciq ew peyivên ew ştexoliyên ku feydeyek û maslehetek tê de heyî, feydeyek ya dînî yan ya dunyewî pê re heyî, lazim na ji xeynî wê devê xwe biparêze ji hemî ştexoliya. Wa meta stewel kelamu we terkuhu fil maslaha, Vêca heger ji bo maslehetê yanî ji bo maslehetê yanî ştexelandin û neştexelandin wey hev be. Yanî tam sewiya hev de be. Yanî biştexili jî ferq nake û neştexili jî ferq nake. Fessunnetu el îmsaku anhu ya sunnet çi ye? Neştexili. Çimku biştexili jî eynî ye, neştexili jî eynî ye, bila nexwe neştexile. Ya sunet ew e. Li'ennehu qed yencerru l-kelamu l-mubahu ila heramin ew mekruhin. Çimkî carna ew peyva, ew ştexaliya helal diçe, diçe, diçe bal heram va yan jî bal tişta mekruh va, tişta kirêt va. Ve zalike kesîrun fil adetî, ev li adeta mirova da, adetê da gelek waqe dibe, gelek tê hûlê, gelek tê meydanê. Wesselameti fil adeti wesselametu la ya'diluha şey'un. Heçke silametî ye, ti tişt wey wê nîne. Ti tişt wey silametiyê tinîne. Mû bi silamet be, mû nekeve nav gunha de, mû nexwe nepeyive tişta pûç nebêje. Belê. Em hatê hedîsa 1512 ê. Dibêje çi? Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hate neqilkirin an Nebiyî sallallahu aleyh ve selleme Xwedê ji Ebû Hureyre razî be ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye. Qale Ebû Hureyre gotiye, Nexêr, Pêxemberê Xwedê gotiye, Men kane yu'minu billahi wel yewmil axirî felyaqul xeyren ew liyasmut. Heçî îmana wî bi Xwedê û roja axirete hebe, yan bila tişta xêr bêje, yan bila nepeyive, yan jî bila neştexile. Muttefequn eleyh, Ev hedîsa Buxarî û Muslîm hertka neqil kirine cih dane li kitêba xwe de. وهذا الحديث صريح في أنه ينبغي أن لا يتكلم إلا إذا كان الكلام خيرا وهذا الحديث ئەف بێژە ئیمام نەوەوی دبێژە ئەف حەدیسە ینی ئەشکەرەیە ظاهرە کو چ دەرحەقێ چ دا ظاهرە ئەشکەرەیە أنه ينبغي أن لا يتكلم لازمە مروڤ نەشتەغلە إلا إذا كان الكلام خيرا ئنجق هینگێ بشتەغلە وەتە کو شتەغلاندن خێر بە پەیڤاندن خێر بە قەنج بە بلا هینگێ بپەیڤە وهو الذی ظهرت مصلحته کیشکە یا خێر ئەوە کو فەیدا وێ مەسڵەحەتە وێ ظاهر بە ئەو هینگێ خێرە ومتی شک فی ظهور المصلحة هەکە شەک و شوبهێ دابە گەلۆ کا فەیدا ڤێ هەیە یان نینە شەک و شوبهێ دابە فلا یتکلم لازمە نەشتەغلە ئەف حەدیسە وێ دبیژە ڤێ مەساژێ ددمە. بەلێ ئەم گهای حەدیسە 1513 وعن ابی موسی رضی اللە عنه قال ژ ابو موسی هاتیە نەقل کرن خودێ ژ رازی بی گوتیە قلت یا رسول اللە ای المسلمین افضل گو مگا یا رسولێ خودێ یا قاسدێ خودێ کیژ مسلمان افضلترە کیژ مسلمان چێترە قال پێغەمبەرێ خودێ هولی گوت من سلم المسلمون من لسانه و یده ئەو کەسێ کو مسلمانên di ژ devê wî û ژ ezmanê wî û destê wî mobin ewledar, mobin silamet, silametiyê de bin, ewledariyê de bin, ew e misilmanê ژ herî efdaltir, ژ hemiya efdaltir, çêtir ew e. Muttefequn eleyh, ev hedîse he Buxarî û Muslîm hertka neqil kirine cih dane li kitêba xwe de, Xwedê ji wan razî be. Hedîsa 1514 Ve an Sehl ibn Sa'd qale, Ji Sehlê kurê Sa'd hatiye neqilkirin gotiye re, Qale Resûlullah, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhî selatû weselam hûnî got, Men yadmen lî ma beyne lehyeyhî we ma beyne ricleyhî admenu lehu'l cennete. Men yadmen, kesê bibe kefîl, bike yanî garantiye bide me, bibe kefîl ma beyne lehyeyhî Ji bo wê tişta ku neqeba herdu çenê xwe da, ku ezmanê wî ye. Neqeba çena jûhrî çena jîrî da, kesê ku bibe kefîlê ezmanê xwe, yanî ezmanê xwe ji gunha qet'iyen vede, biparêze, we ma beyne rijleyhî, vêca bibe neqeba wî haşa aletê xwe yê neqeba herdu lingê xwe da, herdu ranê xwe da, haşa yanî aletê wî yê cinsî, yanî şehweta xwe, heçî bibe ji bo min bibe kefîlê Şehweta xwe, bêje ez şehweta xwe haşa li rêya heramiyê de xerc nakim e, yanî ez ê iffeta xwe, namîsa xwe muhafiza bikim, admanu lehul cennete, ez jê wî cennetê ji wî re bikim garantî, ez jê bim kefîlê wî yê cinnetê, Xwedê wî wî bibe cinnetê, muttefequn eleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslîm hertka neqil kirine cih danê li kitêba xwe de. Em gihayê hedîsa 1515 ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, ennehu semi'en nebiyye yeqûl, wî jî ji pêxemberê Xwedê seh kiriye ku pêxember hûrî digota, Innel ebde leyetekellemu bil kelîmetî ma kelîmetin ma ha bil kelîmetî ma yetebeyyenu fîha yezillu biha ilen narî eb'ade mimma beynel meşriqi wel mexrib. Pêxemberê Xwedê gotiye çi gotiye? Innel ebde Ebdik, leyetekellemu diştexile, bilkelîmetî, kelîmekê diştexile, cumlekê, peyivkê dibêje, ma yetebeyenû fîha. Yanî welî tê de tetqîqatê neke, nake. Hem welî diştexile, tê ser devê wî dibêje, yanî nabêje gelo ev tişta dibêjim heram e, helal e, xêr e, guneh e, welî tetqîqatê neke, lêkolînê nake, welî hema divê, tê ser devê wî dibêje, Yezillu biha ilen narî, bi wê kelîmê bi agirê cehenemê de diçe xwarê, eb'ade mimma beynel meşriqi wel mexrib, ji neqeba şerq û xerbê dûrtir, neqeba rojhilatê û rojavayê dûrtir, ew qo mesafeyî dûr li cehenemê de diçe xwarê bi yek kelîmê. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslîm hertka neqil kirine cih dane li kitêba xwe de. Hedîsa 1516 Ve enhu, Dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Ene Nebiyî sallallahu aleyh ve selleme, ewî jî ji Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh ve sellem neqil kiriye ku qal, Pêxember hûrî gotiye, Innel ebde leyetekellemu bil kelîmeti min ridwanillahi teala, Ebd, ebdê Xwedê, kelîmekê dibêje ji wê ya ku Xwedê pê razî. Ji kelîmeyê we dibêje ku Xwedê jê razî, ji wê kelîmê, ma yulqî leha balen, vêca welî ehemiyetê naditê. Halo Xwedê jê razî ye, ji wê kelîme razî ye, lê bêje ma qe çi tişt e, kelîmeyekî biçûk e, min got. Ha, yanî kelîmeyê halbûkî Xwedê jê we razî ye, La yulqî leha balen, yerfe'uhu biha derecatin, Xwedê wî bi wê kelîmê çend dereca, dereca dereca bilind dike, rutba wî, merteba wî, derenca, derînca wî bilind dike. Ve înel ebde leyetekellemu bil kelîmeti min sexetillah, Vêca ebdik de kelîmek di dipeyive û Xwedê jî nerazî. Kelîmeyek welê dibêje Xwedê ji wê kelîmeyê nerazî, la yulqî leha balen, ew jî ehemiyetê nade, dibêje ma min çi got? Hema lê hat ser ezmanê min min got, yehwî bîha fî cehenneme, ew kelîme, Xwedê Teala bi wê kelîmê wî li cehnemê de kûr tavje, dûr tavje. Rewahul Buxarî, ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Xwişk û birayên ezîz bila vede bisekine, dersa me bila îro evqas be, heta derseke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.